Sinûrê qezaya Akrê ku li çendîn eşîretin hevrêk pêk dihên û ji bo çareseriya piraniya arîşeyên xwe penaye bo serok eşîretan diben. Lê wê derê arîşeyên xwe yeklayî dikin. Serok eşîretek jî wê yekê diselmînît ku wana bandor heye li ser dadgehê û rolê eşîretê pêtir li dadgehê dibînît û dibêje eşîret kerbûkînê nahêlît û eb reheve arîşeyê dihelqînît. Xwedî me ez bê me te du new'a wê tey wela new'a yo emloka û tişto mişto qenaet pitir û mehkemeyê bes yo dî orîşê dît komalatî ne wilo qenaet pitir yo rexê ewê dî hey eşaîrî hey çunkî eşaîrî heleka we têxinê binbar dikin wekî dibênê reheve heta îlaç neke nabênê ku îlaç bî divê xirê xilas kin. Li hember da parêzerek wiha dibîne, Xelk pêtir ber bi dadgehê ve dihêt û çav li salên berê lê her nikarît rolê eşîretê li ser dadgehê la bibet. Belê eşîretê daîma rolê xwe heye. Li berê de rolê eşîretê yê zor bî. Xaseten berî fetra têt meselen berî 10-15 sala eşîretê rolekê gelekî êkcar zor hebî. Yanî berî kêşe bigehine dadgehê eşîretê rolê xwe dît bû çareserkirina kêşayê bû êklakirina kêşa. Vica hinde cara harîkar e bû dadgehê. Meselen gele cara qeziyê teynberî bigehine dadgehê sulheka eşaîrî dê çêbî tu dê pêk hên. Lazim naketin meselen qeziya master bigehine dadgehê. Arîşeyên civakî li Akrê 95 ji sedê bi rêya eşîretê dihên çarekirin û eger eşîretê çi çare pê nebirin, li wî demî bo dadgehê dihête veguhastin û çavdêrekê civakî jî wiha dibîne ku di sîstemê demokrasiyetê de eşîretê hebû niye û pêtiviya tevî arîşe bi rêya yasayê bihên çareserkirin. Heqeten e em bela xwe bideyne wekû Herêma Kurdistanê me herêmeke em dibêjin herêma me herêmeke demokrasî ye. Wekû dibêjin demokrasiyet debîtin demokrasiyet li hemû babeta ve ya ya yek miyadanayî bîtin û ku pê pêgirî pê bête kirin. Dadgeha me li Herêma Kurdistan Kurdistanê bedaxewe dadgeheke xelkekî bîr û bawerî pê nîne. Yanî ez ra'ya xwe dibêjim dadgeha me li Herêma Kurdistanê kêşa dirust ket bi xelkekî nek Çareseriya kêşa diketin. Lewma xelkê me bi zûtirîn yanî rêjeka hera zûr dê penayê betin bo eşîretê dixwe. Pêrabûnên dûr û dirêj û hatinûçûn û mezaxtina pareyekê zûr li keysên dadgehê û piştî dadgehê dûberekiyên nav binemala da û wel xelkê Akrê kiriye pêtir li dadgehê penayê bo serok eşîretan biben ku bi tiştekî kêm mîna seviyeka tirî yan jî pezekî arîşeya wan dihê çarekirin û ew dibêjin Wekî berê nemaye ku hatiye gotin, Teyrê axa ye, hez bike dê têşka ket, hez jî bike dê hêka ket. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.